Di wê demê de ku rojeva Tirkiye bi temamî ji hilbijartin û nezelaliya serokkomariyê pêk tê, pêleke nû ya qeyrana aborî jî bazar da ber xwe. Dolarê Amerîkî rekoreke dîrokî tomar kir û yek dolar li beramber lîre cara ewil ji sînorê 20 lîreyan derbas bû. Euro cara ewil 22 lîre li dû xwe hişt û pê re jî li bazarê bihabûn berbelav dibe. Xelk eger hebe di destê wan de pereyê xwe bi zêr û dolar digorin. Vê gavê li hêviya me yanî dolar piçe bilind bûye. Wî rojê tenê yê rojê borayî bilindtir jî bû. Piştî seçimê Tirkiye hatine kirin piçek hata xwarê. Ama vê gavê duruma millet hücum dene zêra û dolara ev tiştekî ne baş e bû dewletê jî baş nîne. Çünkü hemî dikirin kene bin doşekê bin nivîna ew tiştekî baş nîne. Qeyrana aborî ya ku ew çend sal in berdewam dike tevî hemû rêgiriyên desthilatê kûrtir dibe. Bihayê her tiştî li nava bazarê girêdayî nirxê dolar her zêde dibe. Enflasyon li gor TÜİKê 44%, li gor ENAGê jî bûye 105% û ew jî pişta esnaf û welatiyan dişkîne. Vallahi yerli sıkıntı. Bayağı sıkıntılı. Wellahî ji bo xelkê xwecihî kêşe zêde ne. Dema ku ev tên em dibêjin em cumlefiroş in û ev paşve diçin. Lê dema geştiyar tên tiştekî ku bo xwecihiyan 600 lîre be em didin 30 dolar û bo wan kêşe nabe. Ev nebe em nikarin bifiroşin xwecihiyan. Okey diyor yani. Li gor pisporan desthilat berdewam dolarên di destê xwe de difiroşe da rê li ber faîzan bigire. Lê her ku dolar kêm dibe vê carê jî biha zêde dibe. Li gor saziyên navxwe û navdewletî kêr gihîştiye hestî û piştî hilbijartinan wê îflasên bêhejmar û mezin dest pê bikin. Tabii ki hep Helbet li tevahiya cîhanê qeyran heye û li Tirkiye jî heman tişt berdewam dike. Em çi bibêjin? Türkiye'de de aynısı. Ne diyelim ki başka? Niha Tirkiye bi temamî di germahî û kelecana hilbijartina serokkomariyê de ye. Lê qeyrana ku ji kûrahiyê ve diherike ne tenê îro lê rojên bê yên desthilata nû jî dixe metirsiyê. Ji bihabûna nirxê dolar û helewse wêdetir tişta ku gumana herî zêde dixe dilê xelkê nezelaliya siyasî ye. Piştî hilbijartinan kîjan kandîd bi ser dikeve bila bi ser bikeve, tişta eşkere û hişyariyên navdewletî û xwecihî ew in ku wê rewş xirabtir, nirxê dolar jî li beramber lîre berev bi 30 lireyê ve biçe. Rewîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.